Helbestvan dert şart monzon. Zariyet çi dec est çoz nizon. Waxtok bibir zulüm yogon. Bena tarî cirgerdûn rweç serşen abon. Deşt ew dewin mad hêviyên rometiş. Waxt cînonit dêj yên çînayîş. Zulüm hoben mazlûmon niyên vînayîş. Ez helbestvana qebûl nikena nişyayîş. Ters, zindon, hesir çimon, dec û gwên. Welat mad rîhey nûyên. Bîyo veng şariston, bilbil hesrêt gulon. Ti bitersî, ez hunca dert şarxûvan. Dest pêk, aza dik em sifti xwe. Wehar vecir, zon dayk û bayk xwe. Bimusnên, qal bikin, qîc û bîlon xwe. Bawer bin, şima rehat von, dêrt zerê xwe, pê zon xwe.